Ji ber koronayê ev 2 salin seferên geştê hatibûne betal kirin. Lê piştî qedexeya hatûçûnê rabû, di sala 2022 de rêjeya geştyarên ji Herêma Kurdistanê ku serdana Tirkiye dikin ji sedî pêncî zêde bû. Geştyarên Kurd ku serdana bajarê Stenbol û bajarên din dikin dibêjin ew wek salên borî tev nagerin. Vê carê bi plan tên Tirkiye. Pêşî deverên ku dê biçinê destnîşan dikin û wisa ji Kurdistanê dikevin rê û tên Tirkiyeyê. هەفتەیەکی ئەم هاتنە چەند هەواڵێکە ڕام هاتینە گەشتێ ئەستەمبۆلێ تایبەتی خەلکی کوردستانی زۆر خەستا ئەستەمبۆلێ دکەتن بۆ گەشتێ هەتا بێگەوە شتانگ بۆمە چێ نەبوونە چ مشکلە بمە چێ نەبوونە شکر بۆ خودی ئەو جێسی خۆشانێکە سیاعینە سەردانیەکەم بەڕاستی درم خۆشەبی فارسیلیە هیندیلیە کوردیلیە تورکە بە تایبەتی کوردەکان زۆر ڕێزمان لێگرن. Li gorî amarên nefermî ku kompaniyên geştê diyar dikin, rojane 2500 geştyar ji Herêma Kurdistanê serdana Tirkiye dikin. Biriya Balafirxaneya Hewlêr, Silêmanî û Deriyê İbrahîm Xelîl. Ev sala ve bu bê çi şert û çi ewîdî neman. Mewzuî korona elhamdülillah em lê xilas bûyn. Ber wê ev sala gelek zêde bû. Yani seta pêncî zêtir ev sala geştyar zêtir lê hat bu Tirkiye. Rojane 2500 nefer geştyar بريكا مطار يا هافلير سليماني وبريكا ابراهيم خليل تيمو تركيا طبعا امارت نا فرمينا Geştyarên ku ji Herêma Kurdistanê tên û serdana Tirkiye dikin, Piranî li Stenbol, Trabzon, Herêma Ege û Behra Spî li deverên dîrokî geştên xwe pêk dînin. Geştyarên Kurd di nava hefteyekê de li van deveran ji bilî otelê $500, tevlî otelê jî nêzik $1500 perexerc dikin. Di geşta xwe ya Tirkiye'de. وەک ji hemû welatên cîhanê geştyarên ku serdana Tirkiye dikin û tên bajarê Stenbolê ji Herêma Kurdistanê jî gelek ciwan, gelek xor tên û serdana bajarê Stenbolê dikin û cûr bi cûr deverên dîrokî yên Stenbolê digerin. Lê vê carê taybetmendiyek heye. Ew genc û xor tên ku ji Kurdistanê tên bi pîlan tên, nebê pîlan tên. Beriya ku warin Stenbolê cihên ku dê biçin serdana wê bikin, destnîşan dikin û wisa tên plana xwe ya geştê Stenbolê dibin serî. Azad Altun, Kurdistan 24, Stenbol,